Li dîv biryara Serokê Bajêrvaniya Zaxo, du demjimêrên karî li ser dewama fermî hatine zêdekirin. Êdî di piraniya rojan de fermanberên bajêrvaniyê heta ku demjimêr 5 êvarî dewam dikin. Zorbeya mamela gîro dibin piştî dewamê ku hawelatî ji dervey Zaxo yan jî ji nava Zaxo tên bo mamelê xwe li bajêrvaniyê birêve bin. Bo wê yekê ku roja paştirê gîro nebin ev mamele, hemî fermanberêt me du demjimêra li dîv heza xwe dimînin ku zorbeya wan ka şê bijim te 95 sedê. Ev e demekê de ku qeyrana gîrobîna mûçeyan fermanberên Başûrê Kurdistanê pê dinalin. Lê ev êke nebûye rêgir ji bo wan. Mûçe no bidin girift di rêkê de û mûçe çunkî ew ê dibên miraca'a me bikin neşin bo me mûçeyî çareser kin yan nebîna mûçeyî kardêkirinê li karê me no kitin çunkî ew pitiriya wan a ev ê tên seredana me dikin ew in pêşmerge ne û pitiriya wan a jî xelkê feqîr e û xelkê hejar e. Li dî biryara Serokê Şarewaniyê, her fermanberek azad e du demjimêrên zêde li karê bimînin. Li gorî gotinên wî, zêdekirina dewamê ne ji bo demekê katiye. Û em dê her berdewam bîn înşallah, ne bo rojeke û du rojan e. Hindî kar hebit, hindî bi taybetî alîşên hawlatiya zêde bin, ya me pê çêbit em dikîn û em xwe li qeyranê darayî jî nagirîn, ya di şiyan de bit em dikîn û elhemdulillah em ê xizmetekî dikîn û ya hindî em bikîn jî her kêm e bo xizmeta vî miletî. Bo maweyê salek û heft meha ye 1757 parçe zevî li ser fermanberên hikûmî û pêşmergeyan hatibûne dabeşkirin, bêyî ku bihêne tapokirin. Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo biryara tapokirinê da. Ji bo hindê mameleyên wan zîka bihêne birêvebirin, biryara zêdekirina du demjimêrên karî dan. Sererayî hindê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê sê mehên mûçeyê qerdarên wan e. Lê ew zêdebîna du demjimêrên dewamê bi asayî dibînin. Wek ku ew dibêjin ew berhevin ji bo xewê jî vêre bimînin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.